پشتی 7 سال ji tekuşîna ji bo vegereke biromet û her wiha pêvajoya întegrasyona demokrasî û hevpeymana ku di navbera rêveberiya Xweser û Hêza Sûriya Demokratîk bi hikûmeta Şamêra û yek ji bendên wê hevpeymanê vegera gelê Efrînê vegera gelê Serê Kanê û vegera gelê Girê Spî bû. Li gorî hevpeymanê piştî 7 salan gelê Serê Kanê Kurd û Erebên xwe îro zêdetirî 400 malbat ji bajarê Hesekê berî xwedan bajarê Serê Kaniyê lê ema tiştên wê derkê hatî qewmandin tiştên wê derkê hatî jiyankirin ji aliyên çeteyên yên neçilperest yên ku bûne sedema vê koçberiya vîgenî yên ku di esilda di 2019 da dagirkerêlikê Serê Kanê û Girê Spî pêk dînin careke dînê êrişên li ser kerwanê gel kirin.